Rêjîmê rêgirî li rêpîvanek taybet ya da Şerhîdên Jîngehê kir. Pêka nûçeyên belavbûyî, rejîma Îranê rêgirî li rêpîvanekê çiyagirî li 8 dikir ku biryar bû bo rêzirtin cî ya da Şerhîdên Jîngehparêz en bajarê Sînê bir rêve here. Pêka zanyariyan li roja 18 sermananê, rêk kirava ciyana kesk a segîzê bi belavkirina daxuyaniyekê ra gihiyandibû, ku li roja anê 21 sermananê, rêpîvanekê çiyagirî bi hilkefta çileya Şerhîdên Jîngeha Sînê li ser çiyayê çaghîlî li 8 bir rêve dîbe. Pêka zanyariyan ev rêpîvan li jêr givaşa hêzên evlehî yên rejîmê de hatiye hilveşandin. Rêk kirava ciyana kesk a sekîzê be îşarekirin bitî sedemekê, li şeva 20 şermananê 1404 a rojî de ragihand, ku çiyagiriya li roja anê hilveşiye û bir rêve naçe. Li dema agirpeketina berfîreh li çiyayê awiyerê de, li duê gelawêj a 1404 a rojî de, çend kes jî çalakvanên Jîngehparêz bi dijwarî birîndar bûn. Mikabin sê ji wan Jîngehparêzanên bi navên Hemîd Muradî, Çiyako Yusuf Nicad û Xabat Emînî, li rêzê de li rojên sê, 5 gelawêja 1404 a rojî de şehîd bûn, û rêwresma bi akspartina termen wan û rêwresma taziya wan şehîdan bi şewazekê bi şan, cî aliyê xelkê emek nasê Kurdistanê ve bir rêve ço.